Rêveberiya Xweseriya Efrînê û fermandarên hêzên leşkerî li Herêmê gefên artêşa Tirk ji bo Efrînê re dikin. Di vê mijarê de Serokê Desteya Berevanî û Xweparastinê li Efrînê Behçet Ebdû hişyarî da dewleta Tirk ku êrişî Efrînê bike û da zanîn ku ew ê bersiveke tund bidin here êrişekê. Erdoğan çiqos cemaatî xwe yên tundira hebîn hemî bi ser me don yê dawî em bêjin Daeş bî me novenda wê xîlafetê li Reqayê me dawî kir wek Hêza Sûriya Demokratîk demê ku bi ser ketiye û Reqa qaqiş kir ji Daişê novenda xîlafetê dawî kir. Erdoğan her çî harûdîn bî ji ber wê gef û goran zêde li Efrîn dide û ew jî di wê rostiyê de em jî di wê rostiyê de ne ku wê kesê nikanibe Efrîn tecawuz bike ji ber ku yê ku di Efrîn de ne gelekî berxwedêr e gelekî xwe gûrî rewşê şer xwe amade kiriye gelekî bi rostî wê bersivekî tund bide Erdoğan û didê jî. Serokê Desteya Berevaniyê destwerdana Tirkiye di axa Sûriyê de weke dagîrkerî dibîne û da zanîn ku ew di encama lihevkirina bi rejîma Sûrî û Îranê ve pêk hatiye û armancên wê wiha şîrove-kirin. Dixwaze ku em bên bi dagirkirinê wan yê fermî bin novî Der'el Furat ra îro cemaatên nû wek Sultan Murad îro ava dike ji Tirkmeno. Dixwaze ku Tirkmena li Idlib giştî bi cibike û li derdorê Efrîn wek çemberekê çê bike ku Efrîn berê di embargokî daye rostîke ev pênc salin Efrîn di embargokî pirî em bêjin mekin daye ji ber wê îro dixwaze ku xeta xwe şehba û xeta xwe Idlibê her du bi hev dikine Efrîn yani hew dibêje ku bifetisîne. Hêjayî gotinê ku Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan dîsa gef li Efrînê xwaribû ku artêşa wî dê piştî Idlibê berê xwe bide Efrînê. Lewma jî rayadar û berpirsên Efrînê li hember vê yekê amadekariyên xwe nîşan didin. Newrûz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.